Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, dua. Pêxember aleyhî selatu ve selam Xwedê Teala di Qur'anê de çi me re dibêje? Ser duan. Dua însan inu xwe ravaneke Xwedê Teala inu ya Rabbî ez însanekî feqîr im, aciz im. Du mihtace te me. Du mihtace rehmê te me. Ne tu bî ya Rabbî ez ne tiştek im. Ez însanekî feqîr im, tî zengîn î ya Rabbî her tişt li cem te ye. Hemû xemê min li cem te ne ya Rabbî tu ji hev derdixî. Musîbet û bela ku ser min de werin ya Rabbî tu ser min radikî. Va mena dua ne gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, Ud'ûnî estecib lekum. Ud'ûnî estecib lekum bana min kin, ga ji duayê we qebûl bikim. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de dibê, Leyse şey'un ekremu alallâhi teâlâ mine'd-du'a. Tiştek li cem Xwedê Teala binê dua qedr û qîmet tune. Eno te wextê destê xwe li ber Xwedê Teala vegirt. Ji Xwedê Teala eno Xwedê Teala te dibînê, te hemû xemê xwe pê re dibêjî. Binê însanekî ku nisax be darê tixtor dibê tixtor vêrê min dêşe, vêrê min dêşe gazincê xwe pê re dike. Ku wextê hem musîbet û bela hatin, dean, eno te dibînê Xwedê Teala te dibînê ye, te hemû xemê xwe, derdî xwe bi Rebbê xwe re dibêjê gelê misilmanan. Leno dermanê li cem wî ye. Ew ji hev derdixe gelê misilmanan. Va mana dua e. Bes ku te wextê dua kir însan lazim qelbî te, dilî te, şûrê te tu zanibî çi dibêjî ye. Ne di destê xwe vegirtine li ber Xwedê Teala û balê tê tiştekî dinê ye. Ew dilî te ser tiştekî dinê difikirî. Lazim, gerek e, ino şûrê te, Û duayê te dibêjî, tu nêv destê Xwedê Teala disekinî, Xwedê te dibîne, tu ji Rebbî xwe dixwazî ye. Ema ku dilî te nêv Xwedê re be û balê te ser tiştekî din ê be, ew dua qebûl nabe. Xwedê Teala dixwaze qelbî te û zimanî te û her tişte weça te dua kir bi Xwedê Teala re bî. Yekî rûkê bi Mûsa eleyhî selatû weselam re got, Goya Mûsa viqas sal e ez duan dikim û Xwedê Teala duayê min qebûl nake. Her re li Rebbî xwe pirs ke, ino çira duayê min qebûl nabin? Mûsa çû ji Xwedê Teala pirs kir, got, Ya Rebbî, ebdek hê dibê ez dûm banê dikim û duayê min qebûl nekirine. Got, Ya Mûsa, eyn destê xwe vegirte bes dilê xwe yî ney min re ye. Dilê xwe ney min re ye. Va mesela ino dua çira qebûl nabe. Ino lazim îsên ku dua kir dilê îsên, şorê îsên, duayê îsên îsan zanibe çi dibêje ku heta Xwedê Teala ku qebûl bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Înnellahe heyîyun kerîm yestehyî îzâ refe'el reculu îleyhî yedeyhî en yeruddehuma sifra. Xaîbeteyn. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Wextê ku ebdekî destê xwe li ber Xwedê Teala vegirt, Xwedê jê fedî dike, destê wî boş vegerîne. Dibê Xwedê Teala fedî dike destê wî boş vegerîne. Em du mihtaca Xwedê Teala. Rebbekî ezîm e. Destê xwe li ber vegire. Hemû xemê te hene. Musîbet û bela ser te de hatine. Gazincê xwe bi Xwedê Teala re bike. Derdê xwe bi Xwedê re bêje. Leno dermanê gil cem wî ye gelê misilmanan. Fedî dike ku destê ebdê xwe boş vegerî. Tu xwe bêlî bike eno tu mihtace wî. Pêxember aleyhî selatu weselam vê we dua kir bê ezm bikin eno çito sê derban bêje. Ya Rebî tu ji hev derxî. Ya Rebî tu îmana min qewim bikî. Ya Rebî tu musîbet û belan ser min rakî. Ya Rebî tu min cineta xwe kî. Ya Rebî tu min cineta xwe kî. Israr bike. Mebê ya Rebî ku tu dixwazî gunê min af bike ya Reb. Na. Bi ya Rebî tu afkarî tu gunan af dikî gunê min af bike ya Reb. Ya Rebî ez hatime qapî te ya Reb. Tu kesî boş ve nagerînî ya Reb. Ya Rebî tu min boş ve negerînî ya Reb. Bêje, dan Rebbî xwe re bixwaz gelê misilmanan. Û hinek însan hene gelê mîzdean dikin dilî xwe bi mexlûqan de girê didin. Bang kir banke ya Allah û bes, bi ya Rebbî. Tu tenê heyî. Tu tenê tiştan ji hev derdixî. Ya Rebî tu tenê musîbet û belan radikî. Ya Rebî kesî min tune xeyrî te. Îze seelte feselillah. Te xwest ji Xwedê tenê bixwest. Bana Xwedê Tealan tenê ke. Kesî pê re meke ortax. Bana Rebbî xwe tenê ke. Xwedê Teala bê ku kesî bi min re heval ke ez ê dest wî de berdime. Bes bana min ke bê ya Allah ez ê derdê wî û hemî wî ji hev derxime gelê misilman. Îza daqet aleyke dunya bima rehubet fenadî ya Allah. Dinê li te teng bû. Kes tune derdê te derman ke. Banke ya Allah kesê bêkesan delîlê mitheyran li cem te me ya Reb hatime qapî te ya Reb musîbet û bela ser min de pir bûn ya Reb tu tenê ji hev derdixî ya Reb bi Rebbî xwe re bêje gelê misilmanan le'enno Xwedê Tealan ê derd û heman derman dike Rebbil Alemîne gelê misilmanan. Divê Ud'ullaha fi'r-rexa ya'rifkum fi'ş-şiddeh. Di ferelixê de bana Xwedê Teala ke ku tu ketî cî teng, pê Xwedê Teala te ji wî cî teng derxê gelê misilmanan. Ku ji Pêxember jî eleyhî selatû weselam pirs kirin ku ya Resûlallah eyî dua esme? Kîjan duayê ku ana Xwedê Teala qebûl dike û dibîsê? Xwedê Teala dua kê dibîsê? Bes hinek wext zeman hene tê de dua qebûl in. Dua zêde Xwedê Teala qebûl dike ku çi ye? Fî cewfil leyl, şevê reş de kes te nabîne, te destê xwe li ber Rebbê xwe vegirtine, Ya Rebbî mihtaca rehmê te me, Ya Rebbî tu bi halî min zanî, Ya Rebbî kes min nabîne xeyrî te vê şevê reş de Ya Rebb. Siqintiyê min, hemê min, xemê min, deynê min, va siqintiyeke min heye Ya Rebb. Mişkileke min e min anî heye Ya Rebb. Tu ji min re derman kî Ya Rebbel Alemîn. Cewful leyl, şevê reş de, we dubara sala, pê nimê re û mabênê azan û qametê de va va wextan de Xwedê Teala dua zêde qebûl dike. Şevê reş de û pê nimê re û mabênê ferzan û sinnetan heta qamet dibe.